Li gorî rêkeftineke nû ku bi sponseriya Amerîka hatiye kirin, biryar hatiye dayîn ku 100,000 şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk û Asayîşê tevlî Wezareta Berevanî û Wezareta Navxwe ya Sûriyê bibin. Endamekî şanda danûstandinan eşkere dike ku tê çaverêkirin heta dawiya vê salê 2025an ew her du hêz yanî HSD û Asayîş êdî bi temamî bikevin nava artêşa Sûriyê bibin beşek ji Wezareta Berevanî û beşek ji artêşa nû ya Sûrî. Senherîb Bersûm vê yekê dibêje ew xwe endamê şanda danûstandinan e li gel Şamê. Ragihand ku hevdîtin wê berdewam bin ji bo lihevkirina li ser hûrgiliyan û da zanîn ku serdana wan ya bê wê hefteya li pêş be yanî ew ê hefteya li pêş biçin Şamê. Li aliyê din Serokê Ofîsa ENKSê li Şamê Mehabat Tizyanî ji Rûdawê re got ew ê di civîna bê de ya şanda hevbeş dosya leşkerên roj vekin. Leşkerên roj hejmareke mezin e, bi hezaran in, keç û kurên roj avayê Kurdistanê ne, pêşmerge ne li vê derê, li başûrê Kurdistanê dimînin, profesyonel in, bê ji we re bêjim şerekî mezin li dijî DAIŞ'ê kirin û hîn jî li vir in. Vê ji we re bêjim temaşevanên hêja, Kurd li benda wê yekê ne. Kurd hez dikin şervanên YPG, HSD û YPJ'ê li gel pêşmergeyên roj bibin artêşeke niştimanî ya mezin li roj avayê Kurdistanê. Me di grafîkê de her du hêz anîn. Ev hûn dibînin hêzên HSD'ê ne, şervanên jin in, YPJ'ê ne. Ew jî leşkerên roj in, leşkerên roj jî li vê derê her du aliyan yanî hem şervanên YPJ'ê, YPG, HSD li dijî DAIŞ'ê şerekî mezin kirin, hem jî leşkerên roj şehîd dan wan jî şerekî gelekî mezin bi qehremanî li dijî DAIŞ'ê kirin. Mehabat Tizyanî dibêje, haya wan ji danûstandinên HSD û hikûmeta Sûriyê tune ye, pêwîst e hevbeşiyeke cidî di navbera wan û rêveberiya xweser de hebe. Wê hîn hevdîtin çê bibin bi awayekî berdewam heta ku li ser hûrgiliyan rêk bikevin. Heta dawiya îsal divê ev rêketin li ser rûyê erdê bê cîbicîkirin. Serdana me ya bê jî wê heftiyeke din be. Em nabînin tensîq heye. Ew tensîq gele lawaz e. Ev fişareke nerînî dike li ser tevaya mewqifê siyasî di Rojava de. Bi vî meqamî Baweriya min de ez dibêjim qonax hatiye ku em karibin karekî hevbeş bikin. Ew reng cuda cuda hatine tesarîh kirin. Axir qonax li gor me em tê gihiştine li ser ragihandinekî am ino weke sê firqa wê bêne li dar xistin û wê qesede tevlî wa bibe. Bêguman em dixwazin bigihêne rêkeftinekî bi çi meqamî bê. Li Şamê Rûdawê nerîna xelkê stand. Çi nerîna Kurdan çi jî nerîna Ereban di derbarê tevlîkirina HSD'ê di nava artêşa Sûrî û Wezareta Berevaniya Sûrî de. Hinek ji wan dibêjin, pêwîst e Hêzên Sûriya Demokratîk bi taybetmendiya xwe bibe beşek ji artêşa Sûriyê. Întegre nebe weke ku Sûrî çaverê dike û hinek jî di wê baweriyê de ne divê HSD nemîne û êdî bibe beşek ji artêşa Sûrî li nerîna xelkê gudarî bikin binêrin ji Rûdawê re çi dibêjin. Û ji bo yanê Sûriyê ji ji terorê paqij bibe. Ev yek yanê gavekî baş e. Lê bes ne ne ev tenê yanê dibê ku hemî pirsgirêk li gorî tifaqî yanê hevpeymana dehê Azarê hemî pirsgirêk werin çareserkirin. Medresa ke Hesedê têd xwedî bûye têd xwediyê cudayî ji medresa ke Heteşê têd rabûye. Ji vî awî ez dixwazim ku ev şer bisekine û em li hevdû bikin û em Sûrî ne û Sûriya me gişayê. Lê demana tune bin ez yeqîn nakim karibin bi hevdû re berdewam bikin. Nihne killatna jêş wahid, nihne killatna jêş wahid. Em hemû yek artêş in. Em hemû Sûrî ne. Çima em nebin yek li dijî dijminan? Her ku civîn çêdibin baştir dibe. Niha ê baştir ku HSD li herêmê xwe bibîne, Bakur Rojhilatê Sûriyê. û hêza ku girêdayî parastinê li herêmên di bin ewlekariya di bin ew ê serweriya hikûmetê de bimîne û ev yek yanê ê rehetîkî çêke. Ji ber yanê tu yekî ji Şamê bibe li Qamişlo ya Dêrzorê ya Hesekê. Di qenaeta min de wextanî ki Hesedê quwatê leşkerî ê wê di menatiqê me de bin baş in. Wexta ki nikaribin jî yanî komek hindik bê li Sûrî gişî bin li gor Sûrî gişî bimînin wê çêtir bî yanî. Kullatهم بصير كلاتنا دولة واحدة. Em hemû yek dewlet in. Tiştek bi navê Hesedê nîne. Sûriye yek e.